Em bidin zanîn ku em li ser rêya em li ser şopa wan in û bi rêzdariyên mezin û bi bîr û baweriyên wan girêdayî ne. Em niha ji bo şehîdên Efrînê, ji bo şehîdên Kurdistanê, şehîdên şoreşa Kurdistanê kêliyekî rizgarî ji bo pekrewayên azadiyê rawestin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in ti carî namirin. Berê miletên bajarê Serêkaniyê careke din e em Newroza 2018 di serî de li rêberê aşîtiyê, li rêberê mirovahiyê, rêber Apo pîroz dikin, li şervanên azadiyê YPG û YPJ pîroz dikin. Em ji hemû gelê xwe yê Serêkaniyê re dibêjin, Newroza 2018 bi rihê berxwedaniya Efrînê cejna we pîroz be, pîroz be, pîroz be. Belê gelê me hêja, em ana dayikên şehîda vedixwînin ku agirê Newrozê bi destê wan têxînin heval. Dayikên şehîda agirê Newrozê dadin. Belê miletên welatparêzên bajarê Serêkaniyê, cemawerên hêja û berxwedêr, em îsal bi rihê berxwedaniya Efrînê, bi rihê tekoşîna şervanên YPG û YPJ, Newroza 2018 li qada bajarê Serêkaniyê bi hev re em ê pîroz bikin. Ji bo re yekê em bi hêvîdar in berî ku em dest bernameya xwe bikin em îro bi berxwedaniya we, bi dengê we, bi dirûşmeyên we Em ê deng û hestên xwe ji bo berxwedaniya Efrînê diyar bikin. Îsal bi rihê berxwedan û lhengiya ku li Efrînê hatî meşandin em ê Newroza xwe pîroz bikin. Lê ji hemû ciwanên me û ji gelê me tê xwestin ku em îro tenê li meydanê dirûşmeyan ban bikin. Yanî em tenê şîarên xwe ban bikin. Ew kêf û heyecana ku em dîlanê bigirin ji bona me em dibînin anha ne dema wê ye. Lê stranên ku em dixin em dixwazin bi dengê ciwanan pîrozbahiya Newroza bi berxwedaniya Efrînê em vî rengî dest bi programa xwe bikin. Em hêvîdar in ku gelê me li gorî vê displîna me, vê bernameya me tevbigerê baş be. Yanî em îro li Newroza xwe dîlanê nakin. Lê em ê dîlanê şoreşgerî di dilê xwe de bi dirûşmeyên xwe ji bona Efrînê bikin. Ji bo wê yekê em dixwazin hemê gelê me li gorî wê tevbigere. Hezar silav ji bajarê Serêkaniyê hetanî zindana Îmraliyê ji Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan. Ta bi hev re nîşana serkeftinê bilind bikin heval. Ji bo ku dengê me biçe zindana Îmraliyê em bi hev re ban bikin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî berxwedana Îmralî! Bijî berxwedana Îmralî! Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Em vê yekê baş bizanibin ku çawa Kawayê Hesinkar li hemberî Dehaq desthilatdariya herî mezin li ber xwe da, hemû gelê Medya rizgar kir û gelê aşîtiyê rizgar kir. Em di wê baweriyê de ne. Em îro li Rojavayê Kurdistanê, li Efrînê. Bahçelî Dehaqê duyemîn dikire. Erdogan Dehaqê duyemîn e. Çawa ku Kawayê Hesinkar Dehaq têk bir, em di wê baweriyê de ne. Em ê bi felsefeya Rêber Apo Dehaqê duyemîn Erdogan li Efrînê têk bibire. Em ê Erdogan têk bibire. Em ê Efrînê bi ser bixîne. Efrîn yê gelê Kurd e. Efrîn dilê Kurdistanê ye. Ti carî têk nare. Bi ev re bal bikin. Bi can, bi xwîn, bi fera ey Efrîn. Bi can, bi xwîn, bi fera ey Efrîn. Bijî berxwedana Efrînê! Xwe davêjin hêviyên azadiyê. Ev ne xewn e, ev rastî ye. Ew roj ji biratiya gelan e. Bi hev re biçin azadiyê. Mêrdînê, Mêrdînê, pir bedew û şêrînê. Deşta te birîndar e, ma tê kengî bibînê. Ev dijminên. Na dengê zarokan kezeba dayikan dişewitînin. Kanî dinya, kanî edalet, kanî mafê mirovahiyê. Ma ev e însan, ma ev e mirovahî. Mirov man bê dê û bê bav. Me kes halê me nabîne. Bi belaferan êrîş kirin. Hemû gund talan kirin. Bê gund û bê sûc. Xanî bi ser me de xirab kirin. Xanî bi ser me de xirab kirin. Em kirin koçberê şevê. Efrîn! Efrîn! Ne deng ama dengê min tê dawiyê. Dengê dawiyê dibêje em nabîsin. Efrîn! Efrîn! Newroz! Newroz! Buhar e, Adar e, Şêrîn û Newroz e. Ji bo gelê Kurdistan rojek pîroz e. Agirê bedena Kawayê Hesinkar e. Geş bûye li ser bedena Mezlûm Dogan e. Xwe nû dike bi rengê Zekiya û Rehşan. Newroz ji bo me pîroz e. Buhar e, Adar e, Şêrîn e, Newroz e. Ji bo gelê Kurdistan rojek pîroz e. Newroz cejna gelan e. Çalakiya ronahî û bêrîvan e. Newroz. Newroza Serêkaniyê bajarê şehîdan bajarê Ristem Cûdî binêrin ji ber ku em dizanin gelê Serêkaniyê bi coşê û berxwedaniya xwe Newrozê pîroz dike heval. Lê gelek hevalên me dawiyê ciwan heval taybet jî ji bo ciwanan heval. Îro me got heval bi rihê berxwedanê Efrînê em Newroza xwe kê pîroz bikin heval. Hêvîdar in heval tev de du saetên em bi hev re biwestin wê baş be heval. Bi dengê we bi çepkên we heval. Belê wekî em dizanin hevalên hêja demekê Gelek kerwanên ji bajarê Cizîrê derbasî bajarê Efrînê bûn û vegeriyan. Her kesî mereq dikir, digot li Efrînê çi heye? Ji bona wê em ê kurtek helbestek ji bo Efrînê cihê ku em jê hatin em ê pêşkêşî gelê xwe bikin. Li cihê ku ez hatim jin dihatin kuştin ne bi destê evîndaran lê bi destê polîsan îşkence hebûn, zilm hebû, tarî hebû. Li cihê ku ez hatim mêr dihatin kuştin. Gelek ciwan şehîd bûn. Ne bi maç û awiran, bi çek û bombeyan. Şer û mirin lê hebû, şer û mirin lê hebû. Li cihê ku ez hatim ji Efrîna delal. Zarok digiriyan, zarok diqiriyan. Zarok ban dikirin. Dayê! Kurdistan! Dayê! Kurdistan! Ev ne qedera me ye. Ne qedera zarokên Efrînê ye. Ev ne qedera Kurdan e. Zilm û zordarî lê heye. Zilm û zordarî lê heye. Li cihê ku ez hatim, dar dihatin şewitandin, darê zeytûnê dihatin şewitandin, kulîk dihatin gulebarankirin, av dihatin hermandin, qêrîn û komkujî hebû, qêrîn û komkujî hebû. Li cihê ku ez hatim, dost û yar, can û cîger, mêr, xas û egîd hebûn. Anha Efrîn anha her kes dibêje Efrîn. Bi dengê dilbirînan. Bi dengê zeytûnan dibêjin Efrîn di ne dirûşmeyeke ku li ser destê zaliman bê gotin. Di ne gotineke ku bi destê zaliman bê hûrandin. Ti berxwedan e, ti dîrok e, ti hebûn e. Ew ê nikarin te têk bibin. Anha. Her kes dibêje Efrîn li kur e? Lê şervanên azadiyê dibêjin em dibêjin li ser nexşeyeke nuqtakî veşartî pir biçûk e lê bihuşt e. Nuqtakî veşartî pir biçûk e lê bihuşt e. Kesek nizane. Bê war û bê mal, bi êş û bi qîrîna zarokan, bi êş û qîrîna zarokan dibêjin Helebçe, Helebçe ez parve dikim êrîşê te, Helebçe ez parve dikim êrîşê te, îro dîsa. Qîrîna zarokê me ye. Dengvedana lehengiyê ye. Lê bira her kes bizanibe. Efrîn birîndar e. Efrîn wenda ye. Lê bi şervanan wê bibe Kurdistan. Lê bi şervanan wê bibe Kurdistan. Wê bibe dilê Ocalan. Wê bibe dilê Ocalan. Belê bajarê Serêkaniyê hemû gelê me lehengî berxwedaniya Efrînê dîtin, tiştê ku hate dîtin jî qîrîn e, komkujî ye lê alîkî dinê berxwedan e. Ji bo wê jî bi hev re nîşana serkeftinê bilind bikin heval. Ka em ê dengê Serêkaniyê bibîstin heval. Dîvanê Cezîrê li vir in em ê dixwazin dengê Serêkanî heval. Hemî heval. Xort, pîr, kal, ciwan heval. Destê we hemiyan jor heval. Hevalên dawiyê taybet. Bi hev re heval bira dengê me biçe kor Efrînê. Bêjî berxwedana Efrînê! Bêjî berxwedana Efrînê! Bêjî Berxwedana Efrînê! Bi can, bi xwîn em te re ey Efrîn!